هەگەر ون ستریان ji laşê gulan yek bi yek jê bikin, cihên ku hûn striyan jê dikin yek bi yek wê xwîn bibin. Cihên ku hûn striyan jê bikin û bêjin qey bihareka li Kurdistanê li navbera Mûş û Tetwanê wê derek xwîn bibe. Tu bawer bikî ji dewletê ji gulan wê rêbir xwîn bibin, wê leşkerên xirabxembilîn xwîn bibin. Tu xweşkoka havînê yî, pelên te tirşin ku tu xwe avê de bişoyê, narinc wê biêşin, wê tutin fedî bikin û hejîr wê xwîn bibin. Em rêkekê de diçin dest bi dest de ku tu wê rê de aciz bibê, wê xwîn bibin şah û sultan, wê xwîn bibin darûlbedayî. Li ser rêya Mûş û Tetwanê rojekê êvara te çi ye? Li wê derê her dem giya, giya û baliqbûn wê xwîn bibin. Di rêkekê de ku em dimeşin dest li dest de, ku tu mezin dibî pê te pê de, di hundirê min de devereke gelekî rawestî û devereke gelekî kevin wê xwîn bibe.